Gencekli Bajarı Amedê bi culubergên xwe ên cuda bala mirovan dikişîne. Merwan Nas gencek ji navçeya Ferqîneyê li Bajarê Amedê dijî. Bi salan bi muzîkê flamenkoyê re mijûl dibe. Li zanîngeha beşa birêvebirina Aboriyê dixwîne. Vêga wekî muhesîb kar dike. Lê bi culubergên xwe ên cuda li kolanên Bajarê Amedê bi skûtera xwe digere. Her roj cilên xwe ên nûjen datîne, li ser de fîstanekî şîn li xwe dike û şaşikên xwe girê dide. Armanca li xwekirina cilên xwe û bikaranîna baysiklêta skûterê hûsatîne ziman. Yine benzer go vak dengbêjî tiye, wek dengbêj bilay hevin. Flamenko müzik min kir. Bi rastî ez li ciyê herêma Ereba jî ez jiyam. Li Cezayirê ez jiyam. Çûm mesela Suudi Arabistan'a hecî. Ez çûm Başûrê Kurdistanê jî. Li wê jî cilê herêmî hene. Înca ez cilê herêmiya hez dikim. Bi rastî cilê pêşmerge jî xweş e, cilê Afxan jî xweş in, cilê Hindîstana jî xweş e. Hunermendê Kurd her roj di deman nimêjê de cilên xwe diguherîne û diçe mizgeftê. Li gorî gencê Kurd, müzik û jiyana xwezayê di gel hev du bêhempa dibe. Di derbarê bijartina rengê şîn de jî dibêje, xwezayê û aşîtiya nava mirovan nîşan dide. Ji bo wî jî vê fîstanê li xwe dike. Dilê min da xwezayîkî heye, dilê min da xweşîkî heye. Bi şexsê xwe de ez wî ek divînim, xweş divînim. Ez wî xweşiyê, wî xwezayiyê dixwazim derxim holê. Wan cilû berga Loma ez li xwe dikim û baweriya min jî ser wî ye. û hem herêmiye hem baweriye her tişt navê da ez aşîtî jî têda navê heye. Bi wî şeklê mirova ra însana ra nîşan didim edivêm jiyan xweş e, edivêm hêşînayî xweş e, xwezayî xweş e, Xwedê her tiştê xweş ava kiriye û em tev bi hev re xweş bi aşîtî bi xweş delalî em bijîn. Gencê Kurd ji bo ku debara xwe bike karê muhesibê didomîne. Ji ber culubergên xwe û ji ber bikaranîna du çarkên modern bala zarok û jinan dikişîne. Welatî car caran pê re jî sûreta dikişînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.